Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 92. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ji beriya vê de em gihabî serê behsek nû, behsa çi ye ev behs eva he, Babul cem'i beynel xewfi werreca, Xofa Xwedê û hîviya rehma Xwedê hev re li dilê ma de be, herdu jey nebine. Miroj alekê va ji Xwedê bitirsî, ji ezabê wî, ji cehnima wî, ji celala wî bitirsî, ji alê di va jî mûbîje ew rehma wî pir e, kerema wî pir e û efwa wî, mexfîreta wî pir e û ew ê ew kari gunehê me efû bike, ez çiqa gunehkar jî bim. Belî weke çawa em bîjî çengek yê teyrkê hebe, teyrek, çengek yê wê hebe, çengê di şikestî be yan jî jêkirî be, ew nika bifire. Divê herdu çeng hebin û herdu jî ew muwazena we hebe heta ew teyr bikaribe spehî bifire û bilind bibe. Vêca mu'min jî lazim e du çengê wî hebe, çengê xofê ji ezabê Xwedê û çengê umîdê û hîvîdariyê ji rehma Xwedê. Heke yek ji vo kêm be, ew misilman niko bilind bibe û li însaniyetê de, li ubûdiyetê de û nêzîkbîna bal Xwedê ve nikare bilind bibe, nikare bifire. Yanî mane. Lazim e xof û rica vey re bi ma re hebin. Hemû hîvîdar bi ji rehma Xwedê, hemû bitirsî ji ezabê Xwedê. Vêca Îmamê Newewî Xwedê jê razî be dibêje, I'lem ennel muxtare lil ebdî fî halî sihhetihî en yekûne xaîfen raciyan. Bizanbe Wextê ku însan ser siheta bedena xwe be, wextê low be, quweta wî û saxiya wî, tenduristiya wî li cihê xwe de be, lazim e çawa be, hem xaif be û hem racî. Yanî hem ji Xwedê bitirsî, ji alekê ve, hem ji alê din ve hûvî, hûviya wî hebe, umîda wî hebe li derheqê rehma Xwedê de. Yanî vê tercîh bike, vê muwazenê tercîh bike. Ve yekûne xewfuhu ve recauhu sewaen. Hingê lazim e çawa be xofa wî, rica wî, umîda wî û hîvîdariya wî û xofa wî, tirsa wî li derheqê Xwedê de wek hevû dibe. Wextê ku saxlem be. Ve fî halil meradî yumehhidul recae. Wextê ku vêca nexweş ket yan jî extiyar bî Yan jî em bêjî dev mirinê va çû, zan bi vêca mirina wî nîzîk e, lazim e xalis umîda wî hebe. Yanî xof xofê dêne alekê, bijî ya Rabbî ez zeîf im, ez belengaz im û ez ê bêm huzîra te, ya Rabbî rehma te pir e û tê me efû bikî, hûviya min derheqê te de derheqê te de ev e. وقواعد الشرع من نصوص الكتاب والسنة وغير ذلك متظاهرة على ذلك بêje em vê çi dertînî dibêje peyvên yanî ayetên Quranê û îfadeyên sunneta pêxemberê Xwedê Resûlên Ekrem aleyhîsselatu wesselam yanî hedîsên pêxember û Peyvên alima mujtehida û hemî ser vê nuqtê muttefiq in. Hemî hûlî eva em dijî wê dibêjin. Yanî vê nuqtê tînin ziman. Çi tişt? Yê wextê ku musaxlem bi li ser quweta xwe bi ser li quweta xwe be û tenduristiya xwe be mû law be mû hem ji Xwedê bitirsî ji alekê ve hem ji alê di ve Hîviya me û hîvîdariya me derheqê rehma Xwedê de hebe, lê wextê me ca mo nexweş ketiye, yanî mo dev mirinê va çûye, yan jî mo zêde extiyar bûye, hingê mo bijî ya Rabbî te me efû bikî, hîviya min li derheq hîviya min ji rehma te pir e. Hemî ser vê setkin, hemî ser vê nuqtê hemfikir in û muttefiq in. Vêca ayet û ayetên derheqê vê meselê de ewil dibêje Îmamê Newewî cih diditê, Dibêje, Qal Allahu Teala, Xwedê Ala Celle Celaluhu lê gotiye, Fela ye'menu mekrallahi illel qewmul xasirun. Inceq qewmê ew însanê ku xusirîn, çayîn ketîn xusarê, inceq ew emîn bibin. tam ewledar bibin ji ezabê Xwedê, ji mekra mekrê Xwedê û yanî bîje yanî ma Xwedê çi bike û Xwedê ceza nade me, ezab nade me wela hûlî inceq ew kesê xwesirî emîn be, ewledar be ji mekrê Xwedê, ji ezabê Xwedê, ji cezayê Xwedê. Ev yek. Ayetek diya Quranê, Înnehu la yey'esu min rewhillahî îllel qewmul kafirûn. Bêje ev meseleyek diya. Yanî cihe ji meselê li meselê cihetek di va lê nêre dibêje ji rewha Xwedê yanî ji rehmeta Xwedê inceq qewmê kafir, inceq însanê kafir bêhêvî bibin. Însanê ne kafir be ji rehma Xwedê xwe bêhêvî nake. Divê ne bêhêvî be. Ewa di dibêje bila ti kes ezabê xwe de emîn nebe û eva he dibêje bila ti kes inceq kafir rehma xwe şeyê umîda xwe, hêviya xwe ji rehma Xwedê bibirin. Yewme tebyaddu wucuhun we tesweddu wucuh. Ev ayetek di ya Quranê ye dibêje roj roja qiyametê rojek wel ye hin rû yê spî bibin û hin rû yê reş bibin. Roja hin rû spî bibin û hinek rû Rû reş bibin. Veca mûça çêke li vê dinyayê de û bijî ya Rabbî tu min nekîş rû reş a. Ya Rabbî tu min bikîş rû spî a. Ew ê ku rûyê wa spî bibe tu min bikîş wa yanî dibe ki mo de ew muwazena wê muhafize bike. Hem ji Xwedê bitirsî û hem hêvîdar bi li heqê rehma wî de. Ayetek dî ya Quranê, Înne Rabbeke leseri'ul iqab we innehu legefûrur rehîm, Bêguman Rabbê te îqaba wî, ceza wî bi sur'et e, bi lez e. Yanî bivê cih de qirkar û mara bigire û cih de mo ceza bike. We innehu legefûrur rehîm, ew ji awayî diva jî Gefûrur rehîm e, Bexşandina wî, efûkirina wî pir e û mîhrîban e û rehma wî jî pir e. Ayetek diya Quranê, Innel ebrara lefî neîmin we innel fuccara lefî cehîmin. Kesên ebrar, kesên ku qenc yê li nav nîmeta de bin, wî alê. Û we innel fuccara kesê gunehkar û neqenc lefî cehîmin yê li cehîmê li cehnemê de bin, li wî wî alê li axretê. Vêca lazim e mûje yanî cinnet û cehneme her du mala mala Xwedê ne û her du mekan xwe di mekana Xwedê çêkirine. Ya Rabbî tu berê me bidî cinnetê û me ji cehnemê biparêzî her wextê mû li nav vê xewf û umîdê de be. Ayetek dî ya Quranê dibêje, Feemma men thequlet mewazînuhu fehuwe fî îşetin radîye. Ew kesê ku serê şihîna we ya xêra, serê şihîna xêra wextê ku li mehşerê xêr û guneh li ber hev tê kişandin, ew serê şihîna xêra giran hat, yanî zêde hat, Fehuwe fî îşetin radîye, ew ê li nav jiyanek xweş de be, li nav jiyanek welî de be, ew ji wê jiyana xwe yê memnûn be, yê razî be. We emma men xeffet mewazînuhu, vêca ew kesê ku serê şihîna we ya xêra sivik hat, yanî xêrê wî kêm, gunehê wî pir, zêde, fe ummuhu hawiye, cihê wî uçuruma cehnimê ye. Ew hafa kûr û dûr û pîbiniya cehnimê ye. Yê ji wê de yê biavjine û agirê cehnimê de milakete ezab. Xwedê me ji wan nenivîse, me biparêze ji wî halê. Me ayetê Quranê xwendin, em ê dest hedîsên Pêxemberê Xwedê bike eleyhî selatu weselam. Hedîsa 444ê dibêje an an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Rasûlallahî sallallahu aleyhî weseleme qal, ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin dibêje Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhî weselem hûrî got, Lew ye'lemul mu'minu ma ind ma indallahî minel uqûbe ma temi'a bi cennetihî ehedûn. Heke Mu'min, mu'minekê, ew uqûbet û ceza li nik Xwedê, ew ezab û cezayê Xwedê bizanbiya, tam bizanbiya, ma temi'a bi cennetî ehedun, ti kesê hêviya cenneta wî nakir. Gota miheqeq yê min jî ceza bike. Ew qo cezayê Xwedê mezin e, ezabê Xwedê pir e. Heke mû vê bizanbiya, mû hêviya cennetê nakir. Vêca wek dijî, Welew ye'lemul kafiru ma indallahi minel rehme, Heker kafirî, kesê kafir, reh ew rehma li nik Xwedê, rehma Xwedê ku çiqo pir e bizanbiya, ma qenîta mîn cennetihi ehedun, ti kesî, ti kes bêhêvî nabîş cenneta wî. Kafir jî yê bi gota Belkî Xwedê min bêxe cineta xwe de. Ha. Yanî divê mu her vê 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 meselê sibehî bizan bi Rewahu Muslim ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye. Em guhayê hedîsa 445ê ve an Ebî Seîd el-Xudrîyî Ebî Seîdin el-Xudrîyî ji Ebû Seîdê Xudrî hate neqilkirin dibêje, Enne Resûlallahî qal, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Îza wudi'atil cinazetu wehtemeleha n-nasu ew er-ricalu ala a'naqihim, wextê cinaze ket, vêca pey anîn, şûştin, kifin, kifinandin û danîn ser çardarê, vêca insana danîn ser milê xwe, bibin bal meqbereva, wextê cinaze Wehtemelehu navêja insana hilgirt, ew ricalu yanî yanî zelam weya zelama hilgirt, ala enaqihim ser milê xwe. Fe în kanet saliheten heger ew cinaze insanêk salih be, cinazeyê insanêk qenc be, salih be, qalet ew cinazeyê hûrî bêje. Qeddîmûnî, qeddîmûnî, me zû bibin, zû bibin. Yanî zû bibin cihê me, çimku cihê wî cennet e, ew cihê xwe his kiriye. Cihê xwe fêhm kiriye ku cihê wî kû de ye. Ve în kanet geyre salihetin, heger ne salih be, însanê gunehkar be û neqenc be û fasiq yanî neqenc be, qalet, yê bêje, Ya weyleha, way xwelî li serê me, way xwelî li serê me, eyne tezhebûne bîha, hûn ê min kû va bibî, hûn ê min kû va bibî, min nebin. Welê çimku ewî jî cihê xwe his kiriye û aqîbeta xwe dîtiye. Yesme'u sawteha kullu şey'in illel insanu, insan ji bilî insana, insan xaric her mexlûq dengê wî wî cenazê seh dike, yanî kole seh bike. Welew semi'eha sa'iqu sa'iqe heke insana seh bikira dengê wî cenazê yê biketa û bimira ji tirsa, yê ji tirsa wê wî dengê re û yê yê bimira û yê biketa erdê. Muttefequn eleyh, ev hedîsa he Buxarî û Muslim hevka neqil kirine. Em guhayê hedîsa 446ê ve an Ebî ve an Îbnî Mes'ûdin radiyallahu anhu qal, ji Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Dibêje çi? Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme bêje Pêxemberê Xwedê hûlî got sallallahu aleyh ve sellem, El cennetu eqrebu îlâ ehedikum mîn şîrakî ne'lîhî. Cinnet ji benkê sola sola yek ji hewe. Ji benkê pîlava yek ji hewe cinnet nîzîktirê wî ye. We nar û cehennem jî mislu zalike, cehennem jî eynî hûlî ye. Yanî cehennem jî ji benkê sola ma, ji benkê pîlava ma nêzîktirê ma ye. Yanî cennet jî ber pê ma ye û ceheneme jî ber pê ma ye. Wê heçku çawa xwişk û birayên delal, em bijî apartmanek hebe 20 qet. Qeta ser hemiya weke cennetê hatbe hazirkirin. Qeta bin hemiya bodrum qet ew jî weke cehnemê hatbe tefrîşkirin, vêca mû li qeta navî de û li asansörê de be. Yanî malûm e qeta ser jî û qeta bin jî weke dûmekê, weke bişkûkê, weke bişkûvkê nîzîk maye. Çawa? Mesela mû destê xwe li qeta johrî de bide, mûnê cih de biçe qeta johrî weke cinetê. Mû destê xwe li qeta bodrumê de, dûma bodrumê de bide, mûnê cih de ew asansorê mû bibe bodrumê weke cehnimê. Vêca ev dinya weke apartmankê ye. Cinnet ser e'layê elliyîn e, dera ji hemiya bilindtir wê de ye, cehneme jî li esfel û safilînê de ye, xar e. Vêca Îman û emelê salih, Îman, îmana kamil û emelê salih duyuma cinnetê ye. Hocam Welî Ellah îmana ser îmana kamil bisekine û ser emelê qenc bisekine, sebatê bike, qerarê bigire û mû neşamitiş wê, ew ê mû cih de mûnê bi cinnetê, yê mû bi cinnetê ew ya di jî duyuma cehenemê jî ew jî ber tilya mû, ber serê tilya mû e, ew jî înkar û kufr û û bêşukrî û û bê îbadetî, bê emriya Rebbil Alemîn ew jî duyumên cehnimê ne. Her du ji em jî gelî gelîk nîzîkî mane. Cinnet jî nîzîk maye û cehnime jî nîzîk maye. Yanî îmana kamil û emelê qenc duyuma cinnetê ne, yê mo bilind belkî bal cinnetê va, duyuma em jî kufr û dalalet û neqencî û zilm zilm ew jî duyuma cehnimê ne, ew jî mo dibin cehnimê. Xwedê me biparêze ji cemî'ê yanî ji ezabê Xwedê, ji wesîle ji wesaîlên wê, yanî ew ê ku mû def cehnê ezabê Xwedê va bibe. Dersa me bila vedê bisekine heta dersek ya me ya din bimînin xêr û xweşiyê de.